Baş e, ez vedigerim Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Bi taybetî weke di destpêka Nûrojê de min amaje pê kirî. Ev daxuyaniya ku ji aliyê şandeyê taybet yê Amerîka ji bo karûbarê Sûriyê hatiye dan bo tevlîkirina çekdarên biyanî ku çend sal in li Sûriyê ne bo nava artêşa wî welatî, ev yek karvedan li pey xwe anîne. Îca ev pirs û pirsa gotûbêjên di navbera şandên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê li gel mêvanekî xwe gotûbêj dikin, birêz Besam Ishaq, endamê Encûmena Giştî ya Encûmena Sûriya Demokratîk MSD li nûneratiya Washington her ji Washingtonê mêvanê me ye. Kak Besam roj baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Ji Sabah xêr ya hîna. Gelekî spas. Ji babeta daxuyaniya ya şandeyê taybet yê Amerîka bo karûbarê Sûriyê dixwazim dest bi vê gotûbêjê bikim. Bi taybetî ew biryara ku rê dide ji bo tevlîkirina çekdarên biyanî nava artêşa Sûriyê. Weke MSD'ê hûn çawa li vê yekê dinerin? Gaveke çawa ye? Em bi rastî surprîz bû ji bo me ev daxuyanî ji nûnerê Amerîka. Ev cuda ye ji helwesta Amerîkaya berê ku daxwaz dikir ku ew çekdarên biyanî ji Sûriyê bêne derxistin. Û em li gel wê yekê bûn, li gel wê helwesta Amerîkaya berê bûn ku çekdarên biyanî, hêzên biyanî ji Sûriyê derkevin. Lê niha em weke surprîzekî bû ji bo me ev biryar. Bi nerîna we çi çi hiştiye ku Amerîka biryareke bi vî awayî bistîne? Yanî li hemberî çi? Li gor şîroveya Amerîkî ji vê biryarê re ew dibêjin û ku baştir e ku ev çekdarên biyanî di nav artêşa nû de bêne wergirtin, baştir e ku herin tevlî DAIŞ'ê bibin yan jî her rêxistinê dî ew ên ku weke terorîst têne danasîn. Ev şiroveya Amerîka ye, behaneya ku Amerîka ji bo vê helwestê tênê û di heman demê de ew qebûl dikin ku ev beşek bin ji artêşa Sûrî de weke grûpeke bi xwe bê ye, girtî bê di nav nav artêşa Sûriyê de. Ne ku tevlî artêşê bibin weke take kes lê di heman weke grûpekê yan jî weke lîwayekê di nava artêşa Sûriyê de bin yan eger tek tek tevlî nava artêşê bibana baştir e. Em ji binêrîna me got divê aslan di nav artêşa Sûriyê de bin ji ber ew ne Sûrî ne berî her tiştî. Duwem îdeolojiyaya wan li gel wê yekê nayê ku artêşeke niştimanî hebe hevgirtî bê. Ew ne Sûrî ne û îdeolojiya wan jî oldarî ye û tundrew in. Wate ev biryara Amerîka wê rê bide grûpên din yên ku biyanî ne li Sûriyê û li navçeyên cuda ku ew jî daxwaz bikin li Sûriyê bimînin? Ev li gor rêveberiya nû ya Şamê lê ne ji aliyê Amerîka biberî. Nêrîn ew bû ku ew grûpên dî weke Hesedê ne weke grûpeke yekgirtî lê weke takekes tevlî artêşê bin. Niha diyar e. Niha wata muamele ne wek hev li ger hemû aliyan dike ev na taybetmendiyek ji bo wan hatiye dayînîn. Û ev yek bêguman tiştekî xerîb e ji bo me. Lê hûn nabînin ku ev yek dibe ku rê xweş bike. Weke nimûne Hesedê jî ji niha û pê de weke laşekî leşkerî di nava artêşa Sûriyê de bimîne. Eger qebûlkirinek hebe, bêguman ev tişta ku em dixwazin ku hesede Beşek bêj tevlî artêşa Sûriya bibe lê weke laşekî yekgirtî lê ne hilweşiyayî bê di nav artêşê de. Bêguman ew ev behane ye. Ev dibe behaneyeke mentiqî bê ku reftar li gel hemû aliyan weke hev bê. Deng hate birîn eger tu pirsa xwe dubare bikî. Vê daxwaziya we dike. Ez nika herim texmînan bikim di vê mijarê de. Ev mijar vedigerê Hesedê lê tiştekî lojîk ye ku Hesede jî daxwaz bike ku bi heman şêweyî reftar li gel bê kirin. Li ser pirsa danûstandinê di navbera şanda Rêveberiya Xweser û şanda Hikûmeta Sûriyê ku beriya du rojan li Şamê civiya bûn. Li ser çi li hev kirin? Me xalê daxuyaniya hevbeş dîtin. Wekî din di wê civîna dûr û dirêj de behsa çi kirine? Komîteyên ku civiyan berî du rojan ew komîteyê li ser mijarên teknîkî radiwestin hinekî hûrgilî tê de hene derbarên wan xalên ku di rêkeftinê de hatibûn. Ew babetên girêdayî ne weke nimûne bi ezmûnên xwendekaran tên ku wê xwendekar li herêmên rêveberiya xweser wan bikin. Her wiha jî hinek babetên din girêdayî babetên emnî ne. Û hinek dosye, hejmarek dosye hene girêdayîne tevlîkirina saziyan bo nav saziyên dewletîn û radestkirina hinek saziyên dewletên ên sivîl ên ku berê di destê rejîma berê de bûn. Û rêkeftin li ser radestkirina wan hatiye ji bo rêveberiya nû li Şamê. Ev dam û dezgeh bêne radestkirin? Ew ne danûstandin in. Derbarê rêkeftinê de takedem a ku ew hatiye eşkerekirin ew ku ev mesela têkilbûnê bi dawiya vê salê ve bi dawî were. Lê hûrgilî nînin ku em wan bizanin derbarê Rojnameyeke demî de ji bo têkilkirina saziyên destnîşankirî. Şandan de wê li kû derê be û kengî be? Dê li Qamişlo be yan jî her li Şamê? Bi rastî ev hûrgilî li ber destê min nîne lê ku ez dizanim ew e ku ev in komîteyên sereke wê komîteyên şaxî ji wan çêbibin li ser mesela têkilbûna nav saziyan wê rawestin. Hinek saziyê destnîşan kirî bi taybet. Birêz Besam Ishaq, endamê Encumena Giştî ya Mesedê li Nûneratiya Washington, her ji Washingtonê tu mêvanê me bûyî.